Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavê Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Îro dîsa xelekek nû li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Remedaniye. Hûn li me temaşe dikin serweşana zindî. Hûn karin ê ku bixwazê diriya telîqekî re pirsa xwe rê bikê, em ê bibînin bersivayî bidin înşallah. Yan diriya ser WhatsAppê re jî ser nemra 093 82 80 81 4. Îro mijarek nû bi bi erkan di erkanê îslamê de îro riknê di du a ji erkanê îslamê li mêj lê berê beriya em derbasî mijarê bibin em ê herin navbera kurd û ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM dîsa hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we taata we tev de qebûl bike înşallah. Yanî Em îro sêşemba, nizan sêşemba werê îhtîmala eyd bê. Ji ber duşembê 29ê Remezanê ye. Fe duşembê wê terequb bê. Heger duşembê êvarî heyv hate dîtin wê sêşembê weke îro wê cejn bê înşeallahu teala. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ya Rojê çûyî ji me qebûl bike û rojê mayî arîkariya me serê bike. Ez dîsa ez ê bênim bîra xwe û temaşevan û guhdara teva ku ev rojên mayî weke ê gotî Zehebe mu'zemuhu we beqiye a'zemuhu ê bêhtir çû û ê giring û muhim ê giran maye. Ev rojên hindik ê mayî weke Xwedê Teala gotiye eyyamen me'dûdat. Va meha Remezanê teqrîben heftîk ma. Bi dawî dibe yanî em pê nehsehan yanî weke tibê mêvanekî sivik bû bi lez çû û jiyan tev jî bûlo ye bûlo derbas dibe. Fe hêviya min ji Xwedê ye va rojê mayî Xwedê Teala alîkariya me serê bike ku em heyva xwe bi dawî bikin û me bigihêne şeva Leyletil Qedrê di va şevê mayî de Ew şeva ku Xwedê gotiye xeyrun min elfî şehr. Şeveke bi hezar mehî ye, bi hezar heyvî ye. Yanî bi mana 83 sal emr bi xêra wê ji 83 sala bêhtir e. Mijara me îro jî ser limêjê ye. Limêj ruknê di dua ji erkanê îslamê ye. Stûna di dua ji stûnê îslamê ye. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Buniyel îslamu ale xems, şehadetî en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resulullah. Ew mijara me ya duho bû, xeleka duho. Îro em ketin ruknê di dua de, ruknê ji erkanê îslamê ruknê limêjî. Fe limêj Lugaten li zimanê erebî de es-salat yanî ed-dua û di mustelahê şer'î de limêj dibe ef'alun we eqwalun mexsûsa muftetehetun bit-tekbîr we muxtetemetun bit-teslîm. Em wextê em bi dikevin mêjê de Allahu Ekber diketî li mêjê de. Wextê tu silav jî dê Esselamu Aleykum tu ji mêjê derketî. Fe eqwal in, ef'al in, mexsûs in. Yanî çê nabê yek her yek ji be xwe tişkî bêjê. Tiştê ku emrê me şer'en emrê me pê kirî ew e li mêj bi wa tenê dibê. Rukûa, sicûda, qiyama, erkanê wê hene, erkanê li mêjê hene, er sunnetê li mêjê hene, sunnet jî dibine du qisim, sunen eb'ad, sunen hey'at, sunen eb'ad ê ku sicûd sehw jêr divê, sunen hey'at ê sicûd sehw jêr navê, yanî ti te'dil mêjayî na nabê. Femêj bi tefsîla xwe, ji xeyrî wilo erkanê wê, ji xeyrî wilo xuşû'a wê na, yanî mêj bi hemû tiştê xwe. Fe Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Buniyel îslamu ala xems, şehadet en la îlahe îllallah we enne Muhammed Resulullah, îqamus sala. Ya duduwa gotiye îqamus-sala û êdî jî wê bi me re werin rojên mayî ji meha Remezana pîroz înşaAllahu Teala. Fe gerek em zanibin hukmê li mêjê, hukmê li mêjê ferd û eyn e. Ferd û eyn çi ye? Yanî di heqê her însanekî misilman de ferz e ku li mêj bike. Ana tiştin hene di şerîetê de dibê ferd û kîfaya. Mesela mêja cenaza, mesela evna ferd û kîfaya ne. Emma li mêja mêj, mêja dî a ferd, ferd û eyn e. Yanî her bi eyn her însanek misilman eynê wî divê bikê. Û mêj nakevê bi tûyî renga mêj isqat nabê. Ser însan nakevê. Mêj dikaribê tu adetî bikê, tê li mêja xwe şipê bikî. Tu nikarê şipê bikê rûniştî bike. Tu nikarê rûniştî bikê dirêjkirî bike. Tu nikarê dirêjkirî tu serê xwe biherikêne. Tu nikarê serê xwe çavê xwe biherikêne. Tu nikarê tiştekî talîkê dilê xwe de mêja xwe bike. Yanî mezal eqil mewcûd e, menat teklîf e, teklîf ser eqil e. Fe mezal eqil mewcûd e wê li mêj ferz e. Mêj nakevê. Û li mêj girîngiya mêjê yanî di Îslamê de wek me got stûnê herî muhim di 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 misilmantiyê de li mêj e. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam gotiye ew ferqa neqebîna me û wan kufara û muşrika de gotiye li mêj e. Em li mêj dikin êwa ew li mêj nakin. Ew mêja me nakin. Fe el-ehdu ellezî beynena we beynehum es-selat. Pêxember gotiye aleyhî es-selat we es-selam. Fe yanî girîngiya mêjê di Îslamê de gelek yanî girîngiya wê heye. Ji ber ku li mêj, mêj gelek tiştê xweş di heyatê de pêk tênin. Mêj nêzîkbûnekî neqebîna ebd û Reb de çêdikî. Însan nêzîkî Xwedayê wî nadikî. Mêj dihêrê ku taharet çêbibe. Taharet di laş de, taharet di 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 cilkê te de, taharet cihê ku tu li ser li mêj bikî, yanî dora te divêt heme tahir bê. Paqijî ya li mêj paqijiyê çêdike. Yanî were wextê madmada, wextê istinşaq, wextê ku yek bi cenabe bê divê yek xwe bişwê, şuştin. Tê werê te destmêj bike, Îza qumtum îla salatî fexsîlû wucûhekum we eydîyekum îlel merafiqî wemsehû bî ruûsîkum we ercûlekum îlel ke'beynî. Xwedê Teala îzan destê xwe, rûyê xwe, lingê xwe, devê xwe avê lê werde, bêvila xwe paqij ke, guhê xwe paqij ke, serê xwe bimeshêne, lingê xwe bişo. Divê cilkê te tahir bin wextê tu li mêş bikê. Divê laşê te tahir bê. Divê ew devera te li ser bisekinê tahir bê. Ev taharetê li mêj di veqan tişta de çêdikî. Fe îzan mêj paqijî ye. Mêj taharet e. A duduwa li mêj ew deriyê ku însan ji ji ubûdiyeta xeyrî Xwedê wî dixê ubûdiyeta Xwedê tenê de. Ji ber ku subhanallah weke Xwedê gotiye ittexezû ittexezû eferaeyte men ittexeze îlahehu hewahu. Subhanallah yanî her însanek her divê Îbadetê ji tiştekî re bikî. Fe wextê ku îbadetê ji Xwedê re nekî yan îbadetê wê ji nefsa xwe re kî, şehewatê xwe re kî, yan îbadetê wê ji kesin dî re kî, yan îbadetê wê ji ji fikrekî re bikî, yan ji senemekî re bikî. Elmuhim îlle yanî wek ane li hindê milyarek hindî îbadeta çêlekê dikin. Xelas divê yanî însan fitreta wî divê îlahekî ji xwe re divê kewnê de îxtiyar bikî. Fe Heger îbadetê ji Xwedê re nekî, di wê îbadetê ji xeyrî Xwedê re kî. Fe baş e, mêj te dixê ku te îbadetê ji Xwedê tenê re bikî. Ew mefhûmê La îlahe îllallah ya ku em pêr ser şexilîn tênê wicûdê. Ino ez ya Rabbî la ehade yestehiqul îbadete îlla ente ya Rabb. Ji ber wilo ez Ji te tenê re li mêj dikim. Ez ji te tenê re ez serê xwe ditewênim. Ez serê xwe dideynim erdê ji te tenê re ya Reb. Em serê xwe ji kesî re nabin sicûdê îlle îlle ji Xwedê re. Li mêj ew deriyê ku însan. Ji kufrê wî dirake, wî dineqilêne, wî dibê îmanê. Ji ber ku Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, El-ehdu ellezî beynena we beynehum es-salat. Neqebîna me wana ferqa me ino limêj e. Fe es-salatu îmadu-ddîn, men eqameha eqame-ddîn we men terekeha tereke-ddîn. Fe yanî ê ku li dev ji mêjê berdê wel'iyazû billah çi dînî heye? La dîne lîmen la salate leh. La dîne. Yanî dibê dibê ez dîndar im û ez navî Ehmed e û Ebdullah ye bes li mêj nake. Îden misilmantiya te mal ku dê? Ka dînê te? Dîn dîn ne şîarat in. Dîn ne gotin tenê ye û ziman e. Dîn emel e. Wextê ku tu dibê la îlahe îllallah, tu dibê ez misilman im, divê tu ji wî îlahî re divê tu herê sicûdê, divê tu îbadeta wî bikî. Limêj nêzîkbûnekî neqebîna însan û Xwedê Teala de çêdike, wî dike wî deriyê ku Xwedê serê gotiye, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liyabudun. Fa Xwedê Teala dibê min însan min çê nekir ille ji bo îbadetê. Fa wextê ku tu li mêj dikê tu vê gayetê, gayeta Xwedê Teala ji xelqa kewnê û însan tu tênê wicûdê. Gayet hedefil îbade. Ino te wema xeleqtul cinne wel înse illa liyabudun. Îden wextê ku ez li mêj dikim yan ez rojî digirim yan ez îbadeta Xwedê dikim min Ew tiştê ku Xwedê ji min xwestiye ez ji pêk tênim. Ema wextê li mêş nake û dibêje yanî min îman behwerî bi Xwedê heye. Teyb baş e li mêş ke. Wextê te behwerî pê hebe tê jê re li mêş jî kê. Ji ber ku wî emrê emrê me bi mêjê kiriye. Li mêj cihê rehmê ye. Mêj devera ku li mêj lê bibe ew cih kêlîka ku tu li mêj dikê ew wê kêlîkê rehma paya dibî. Wê kêlîkê limêj wextê tu limêj dikê, wê kêlîkê wextê îstîcabe dua e. Îstîcabe dua ye. Fe te wextê ku tu limêj dikê û tu piştî limêjê tu ji dua ji Xwedê bikê, îstîcabe dua wê were kirin înşaEllahu Teala. Fe limêj ev ew însan di heyatê de yanî dixûtatên dixûtat ser însan hene fe ew dixûtatê nefsî ew tewettura li cem însan ewana û heme weke dibêj laşê însan diferixênê. Ana xerb dibêjin tefrîx şuhnat es-selbîye ji laşê însan yanî bi turuq mueyene. Îslamê beriya wana bi 1400 salî ji me re gotiye wa şuhnatê xwe ê selbî vala ke. Wextê ku tu mêş dikê, wextê ku tu diçê sicûdê, bi sicûda te re ulema dibêjin dibê erd îmtîsasa wa şuhunatê te ê selbî dikê. Fe wextê însan li mêş dikê mirtah dibê ji ber wilo mirtah dibê. Dest mêş girt û li mêş kir wilo bi hinayî fara dibê bi rehetî kê dihsihê. Ji ber çi? Mêş zikrê Xwedê ya. Xwedê Teala dibê Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Bi zikrê Xwedê însan mirtah dibê. Dilê wî fara dibê. Dilê wî mirtah dibê. Li mêj ew tume'nîna û sîqeta însan bi Xwedê çêdikî. Yanî ez zanim ez ebd im ji Xwedê tenê re. Îzen ez ji kesî hisabar nakim, ez ji kesî natirsim, ez rizq ji kesî naxwazim îlle ji wî tenê re. Ez dibêjim ya Rebbî îyyake na'budu we îyyake neste'în. Îbadetê ji te re dikim, arîkariyê ji te dixwazim ya Rebb. Feîzen sîqeta behweriya însan bi Xwedê zêde dikî. Li mêj Xwedê gotiye Inne salate tenha anil fehşai wel munker. Çi tiştê ku ne baş bê, çi tiştê xirab bê, çi tiştê ku însan hijê nake, Xwedê Teala mêj kiriye mêj ku wî tiştî însan dûrî wa tişta bikî. Fe însanê ku li mêj bikê û herê va tiştê xirab bikê, bere zanibê mêja wî ne rast e. Mêja wî ne kêmayî tê de heye. Mêja wî na ya ne ji bo Xwedê ye. Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Xwedê gotiye wextê ku mêj rast bê, çilo însanek wê ê mizgeftê li mêj kê, wê vegerê dikana xwe meselen wê xişê bikê. Nazabtê, çênabê. Însanek ji mêjê derkeve herê haşa cihê pîs xemarê wele çênabê. Ew li mêj divê men'a te ji va tiştê xirab bike we illa mêj Men lem tenhehu salatuhu anil fehşai wel munker fela salate leh. Ê ku mejayî nehya wî ji xirabiyê neke ew mêj ji wî nar tune ye. Li mêj yanî wek riyada ye însan pê laşê wî ne ev herekatê ku dike dirabê şipê, rukû, sicûd, telîkê xwe wextê ku deynê erdê tê nejdandin, wextê ku silav dê edalatê sikurê diherikin yanî riyadakî xas e. Riyadekî ji cisim re ye û hem riyadek ji rih re ye jî. Feryada ji cesed û ji rih her du kare dike li mêj. Carekî stazekî me ê camia got, got hevalekî me heye ev ev mustewdea wî heye ê echîze riyadîye. Ev ecîzatê ê ku ser riyada dikin, meşê û temarîna ser dikin, kemalil ecam ev ne. Got mistewdeek wî heye bes şixulê wî ino va ecîza û va aleta ji dewletê ecnebî, ji Yaban, ji Sînê wa îstîrad dike tênê û diwezi'ênê yanî tacirê cumlê ye. Fe dibê carekê cîhazin anîn divabû xebîrek pêr werê. Ew xebîr Ecîzê, xebîrê ecîzê riyadî ye. Ku wextê ku rûniştî bû li mektebê, mekteba ê xwediyê me'melê, ê xwediyê mistewde'ê, dibê dît amilek di nav ecîza de li mêj dikî. Bo wextê li mêj jî li mê. Rabû qenc dêhna xwe dayê de, yanî herekatê wî yek bi yek derisand. Ino her yek feyda wê ji çi re ye. Rabû gote xwediyê şixul, got ev ev çi dike, ev çi ev çi herekata dike? Got wela evna ne herekat in, ev li mêja me ye, mêja me misilmana ye. Got wellahî got ev ji vê qas ve dehna xwe dimê de her herekekî ji yê ku dike feyda wê dibê rabû ji mir şerehand, ji xwediyê wê nere. Got feyda mesela rukû'ê ji filan tiştî re ye, feyda sicûdê ji filan tiştî re ye, feyda şipê bimênê ji filan tiştî re ye, feyda ku tu silav bidê. Herekatê li me jî heme helilandin ji ber ku xebîrê ecîzê riyadî ye zanê feyda wê ne çilo ye. Felmêj riyadeke temrîn e ji cesed re û ji ruh re. Li mêj em bera em zanibin a azam erkanê îslamê li mêj e. Pêxember ew Xwedê Teala gotiye fe in tabu we eqamu salate We atew zekate fe îxwanukum fiddîn. Fe îzen wextê ku li mêja xwe kir û rojiya xwe kir û tobe kir ew birayên we ne. Mêj mesele herî giring di dîn de li mêj e. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Re'sul emrî el îslam we amûduhu Es-salat we zerwetu sinamihi el-cihad. Îden serê emr timam inu yek misilman bê û go stûna wê misilmantiyê limêj e. Limêj yanî bêhtir ehemmil îbadat e. Ji heme îbadata ji zekatê, ji hecê, ji ji rojiyê, ji heme tiştî ferztir e. Fema mixabin ku hinek carna dibêjin wela filankes rojî digirê lê li mêş nakê. Teyb baş e tu ji bo çi rojî digirê? Heger ku teqlîd bê û tu fedî dikê tiştek e ema wextê ku tu ji bo Xwedê dikê baş e ma ew Xwedayê ku emrê rojiyê kiriye emrê mêjê kiriye jî. Çima tu rojî digirê çima tu li mêş nakê? Efetu'minûne bi ba'dil kîtab we tekfurûne bi ba'd? Weke Xwedê gotî. Yani tu baweriyê tu bi hinek emrê Xwedê tênê û tu baweriyê bi hinkî dî nayênê, çê nabê. Yani li nazabtê. Li mêj emrê Xwedê Teala ya. Mêj Xwedê Teala gotiye qul li îbadî ellezîne amenû yuqîmûs salate. Bêje wa îbadê min ê ku baweriyê min tênin bera li mêj bikin. Li mêj Wesiyeta Pêxember eleyhî selat we selam a talî bû di heyata xwe beriya bimrê, bakir got Es-selat we ma meleket eymanukum, es-selat we ma meleket eymanukum dibêje, dibê fema zale yequluha sallallahu aleyhi we sellem hetta. Hetta yuqbada biha lisanuhu, heta zimanî pê giran bû, zimanî sekinî û nema şexilî piştre. Li mêj gelî temaşevan û guhdara, li mêj ew mirêka emelê însan e. Mêj mîzana ino gelo her dînê te li cem te bi qedr e yan na? Gelo ti azameta Xwedê li cem te xuya dike yan na? Fewxtê însan li mêş nake. Yanî wî çi bawerî bi Xwedê heye û bi bi pêxember heye aleyhisselatu wesselam. Taban ew însanê ku li mêjê înkar bike. Ema gotina însanê ku li mêj nake înkar nake yanî mana înkar nake nabê wela mêj ne ferz e. Dibê bi Xwedê mêj ferz e û lakin subhanallah ji kislanî Ez nakim yanî. Subhanallah. Fe evna hukmê wî xeyrî hukmê dî ye. Ê ku mêjê inkar bikê qet'an bê mêj nîne ew kufir dibê. Bêjê mêj ne ferz e, ew henekê xwe bi mêjê bikê, istihzayê bi mêj mêjê bikê ew kufir dibê wel'îyazu billah. Ema wela ku inkar nakê lê ji kislanî li mêj nakê ulema gotiye ev fasiq e, ji rê derketiye, hukmê wî ne ne wek hukmê Ê ku li mêjê inkar bikî. Fe li mêj, mêj ulemayê me dibêjin dibê mêj mi'racekî ruhî ye, rojê pênc cara rihê te mi'rac yanî diçê ezmana ba Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam carekî bi cesedê xwe bi rihê xwe çû mi'racê. Însanê misilman ê ummeta wî ne Rojê pênc cara rihê we mi'rac diçê ezmana. Fe mi'racekî ruhî ye her rojekî pênc cara. Ilmêj medresek e. Medresa exlaqa ye. Medresa çi tiştê baş e. Ji ber wilo yanî wextê însanek li mêj dike, wextê bikevê şaşîtîkê de dibe ew filan kes li mêj dike û filan tişt kir. Ev delîl e inu li mêj tiştekî baş e. Eger ku ne baş bana xelkê nedigot wele filan kes meyzê elesas li mêj dike bes filan tişt filan tiştî dike. Diçê camîye bes filan tiştî dike. Mana tu tiştekî baş e, tişkî muqeddes e, tişkî wilo raqî ye, tişkî mezin e. Heta ku îstişhadê pê dikin wele filan kes li mêj dike Û çima nabê filan kes çima ne filan tişt e û filan tiştî dike. Na, nabêjin vê na. Ji ber ku cilka spî bê wê gemar lê xuya bikî. Te însanê mêşker bê, însanê misilman bê weke cilka spî ye. Wextê xeletî kê dikê rasen xeletiya wî tê xuyakirin. Ne weke însanê beredayî bê û însanê tarik salat bê û însanê yanî ne hej paqijiyê heye û taharetê û eleqet yanî mêj Werîsê Xwedê Teala ye. Fe ew tak yanî weke dibê tak e gerek însan ti carî qut neke. Tu çi bikê bike di heyatê de men'a te dîn men'a te nekiriya, men'a te ji îbadet ji dinyayê nekiriya, ji pera nekiriya, ji xweşiyê nekiriya. Va hemika ji xwe re bike lê heme ew li mêj. Mêj Xwedê Teala 24 saet dane te Di şev û rojê de gotiye te bes nîv saetê tenê bide min. Yanî her pênc ferz tevl û destmêj e, yanî belkî nîv saet bê, bere saetek bê. Yanî yek suneta jî bike û yek yanî qiyam-i leyl rabe û yek saeteke Xwedê Teala ev yanî zekata wextê te jî heye ku tu derxê ji Xwedê re te îbadetê bikî. Ilmêj rengek ji rengê şukra û spasiya Xwedê Teala ye. Ji ber ku wextê ku tu dikevê ser mêjê de gotina ewil te got Allahu Ekber tu dibê Elhamdulîllahî Rabbîl Alemîn. Fe Xwedê Teala dibêje dibê we qelîlun min îbadiyeş şekûr. Fe gerek em ji wa kesa bin ê ew ê hindik ê ku Xwedê gotiye hindik îbadê min şukura min dikin. Ve qelîlun min îbadiyeş şekûr. Însan ê li mêşker bê, ew ewna şukra Xwedê Teala dikê destpêkê de. Dibêjê, Xwedê Teala dibê fesellî lî rabbîke wenher inne şanîeke huwel ebter. Fe li mêj bike tê şukra Xwedê te eda kir. Li mêj însan diherirênê ji ubûdiyetê. Ubûdiyeta wî ji xeyrî Xwedê re. Wî jê diherirênê. Wî dikê ebd ji Xwedê re tenê re. Wextê ku yek ebd ji Xwedê re bê, yek hur e. Ema wextê ku yek ne ebd bê ji Xwedê re, bere nebêje wela ez hur im. Ew ebd e ji tiştekî dî re, tiştekî sexîf e, tafeh e, yanî çi tiştê ew na taxût e. Weke Xwedê Teala gotî. La ikrahe fi'd-din qed tebeyyene r-ruşdu minel-ğey femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah feqed istemseke bil-urvetil-wuthqa la infisame leha wallahu semi'un alim. Allahu veliyyu'l-lezine amenu yukhricuhum minez-zulumati ile'n-nur vellezine keferu evliyauhumut-tağut yukhricunehum minen-nuri ilez-zulumat ulaike ashabun-nari hum fiha halidun. Fe Xwedê Teala gotiye îbadetê ji min tenê re bikin. Xwedê Teala dibêje Sûreta Yasîn de, Elem a'hed îleykum ya benî Adem ella te'budu'ş-şeytan innehu lekum aduwwun mubîn ve en i'budûnî hâzâ sirâtun mustaqîm. Fe li mêj îbadet ji Xwedê tenê re ye. Te wecihê te ji hemî tiştî dûr têxê îlla Xwedê wextê ku tu li mêj ser dikevê ser mêjê de tu dua el-istiftah em dixwînin, Innî weccehtu wechî lillezî feteres-semawatî wel-erd henîfen muslimen, henîfen millete dînê Îbrahîm aleyhîsselam, muslimen dînê Xwedê Teala ye, Inned-dîne îndellahîl-îslam, henîfen muslimen we ma ene minel-muşrikîn, Ya Reb ez ne ji muşrika me, ez îbadetê ji te tenê re dikim wextê ku te tu tê tu li mêj dikê û te xuşû'ê di mêja xwe de dibînê û te wekeennu te wextê ku tu li mêj dikê zanibe ku te bi Xwedê re dişexilê, tu di huzûra Xwedê Teala de yî, tu di hedreta Rebbil Alemîn de yî. Fe divê zan tu zanibê tu li cihê te çi ye. Li mêj însan ewwel emel roja qiyametê muhasebayî ser bibê li mêj e. Pêxember aleyhî selatû wesselam gotiye, Ewwelu ma yuhasebu aleyhil mer yewmel qiyame es-selat. Fe in saluhat saluha sairu amelih we in fesudet fesude sairu amelih. Ku ewwil pirs jê dikin mêj. Te li mêj dikir, heger mêja wî baş bû, mêjker bû, multezim bû, ew emelê dî Xwedê jê re diselihêne. Ema wellahî çiqa emelî êdî hebê, wextê ku ji Xwedê re li mêj nake, ewqa emelê wî ne yanî fesude emelû, emelekî fasid e. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ya me û temaşevan û guhdara û zarokên me û ehlên me bikên ji wan kesê mêjker ê ku Xwedênas ê ku serê xwe ji Xwedê tenê re ditewênin û serê xwe ji keskî dî re natewênin. Ji ber wek me gotî tu ne ebd bê ji Xwedê re, tê ebd bê ji tiştekî dî re. Fe Xwedê Teala ya Rebbî tu me bikê ebd ji xwe tenê re. Tu me bikê wan kesê ku li mêj dikin û mêja wan tê hildan û tê qebûlkirin û tu me nekê ji wan kesê ku li mêj dikin, mêja wa bostekî bi ser serê wana nakevê. Em wilo hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.